Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her jî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirê wî yê ku di rêya Xwedê de cîhad û xebat kirine û li ser çiqa ê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heya roja dawiyê heta roja qiyametê. Yekê meha Sibatê ji sala 2017 a roja Çarşemê piştî nimêja esrê li gundê Qerepêçê ê navçeya Bismil bajarê Amedê em vê dersa hedixwênin ji Qur'ana pîroz Sûretê Furqan ayeta 44 a heta ayeta 55 a. Ev ayeta 44 a jî eleqeyê bi ayeta beriya xwe a 43 a ve ya. Di ayeta 43 a de Xwedê Teala behsa wan kesê ku hewa nefsa xwe dilê xwe ji xwe re kirine îlah. Ya Muhammed ma tu dibînî ewî kesê ku nefsa xwe, hewa xwesteka dilê xwe ji xwe re kiriye îlah, ji xwe re kiriye pût. Mana ku nefsa xwe kiriye îlahê xwe mana wê çi ya? Yanî dilê wî, nefsa wî, keyfa wî çi bixwaze wê dike. Welew kî ew xwestekê wî ziddê Xwedê Teala jî bê, ziddê tiştê ku Xwedê gotî jî bê, nefsa wî çi bixwaze wê dike. Ji xwe îlah ev a. Îlah tê ku tiştekî bêjî û tu îtaîya wî bikî. Tu gotina kê îtaîyê bikê te wî ji xwe re kire îlah. Ha ev ê ku nefsa xwe dike îlahê xwe, xwesta xwe dike îlah, ma gelo tê wekîltiyê jê re tê bikê? Yan jî em tehsebu enne ekserehum tu zan dikê ya Muhammed gelo Tu bawer dikê ku pirê van kesa yesmeûna gotinê te dibihîzin ew ye'qîlûna yan jî fam dikin? Yanî ya Muhammed zan neke kî, hesêb neke kî ku van kafira ê ku ji xeynî Xuda, ji xeynî Rabbê alemê îlahne din ji xwe re qebûl kirine, îlahne dinê ji xwe re girtina, avana gotinê te Ê Quranê nabihîzin û fehm nakin. Ew aqlekî ku fehm bikin, guhekî ku bibihîzin bi wan re tune ye. Yanî tu hilqasî xwe têşênî, hirsa te, eşqa te heye tu dixwazî evane îmanê bênin, misliman bibin, tu wilqasî tabê didê xwe, yanî hêviya xwe ji wan qut bike. Vana gotinê te nabihîzin û ji xwe fehm jî nakin. Çima? În hum îlla kel en'amî. Avana wek dewar. Wek heywanan a. Avanê ku ji xeynî Xuda îlahne din ji xwe re girtina avana weke heywanan a, weke dewaran a, bel hum azallu sebîla. Avana ji heywanan jî bêhtir rêya xwe şaş kirina. Yanî di vê ayetê de Xwedê Teala çi dibêje? Vanê kafir Ê ku îlahna batil û sixta ji xwe re digirin, Rebbê alemê ji xwe re nakine îlah, nefsa xwe dikine îlah, mezinê xwe dikine îlahê xwe, yan jî urf û adetê xwe dikine îlah ji xwe re, yan jî bab û kalê xwe ji xwe re dikine îlah. Qanûnê ku ew çêdikin ji xwe re dikine îlah, taxût û firewn û nemrûdna ji xwe re dikine îlah. Xwedê Teala dibê vana dibê kel en'amî. En'am mana dewar, heywan. A weke heywanan a. Û bel hum azallu sebîla dibê ji heywanan jî bêhtir riya xwe şaş kirine. Xwedê Teala dibê vana weke heywan. Vêga heywan jî wilo ye. Ana heywan Hinekî îş û karê xwe, menfîeta xwe dizanê. Çêriyê li derekê, geyayê xweş li derekê bibînê heywan bîr dibê herê wê dê bixwê newno. Xwe heywan xwe yê xwe nas dike. Heywan koxa xwe, axurê xwe nas dike. Heywan bi çav gur bikeve zanê ku ev neyarê wî ye direvê. Mirîşk bi çav rovî dikeve zanê ku ev neyarê wî ye jê direvê. Rast e heywan jî tiştik nazanin. Tiştê menfîeta wa ya ku bi wa ve eleqedar e zanin a dunyewî. Lê wekî dinê tu bê ez ê ji wa re bêjim, ji heywana re ez ê tiştina çîrokê, meselekê ez ê bêjim ew heywan wê fehm bike. Ji heywana re behsa vê telefona aqilî telefon bika, bê telefoneke wiha wiha heya, ev telefon miho wiha dişixulênê, ev telefon ev program tê de heya, hemo vê uygulemê vê programê wiha wiha dike. Li ber zina xwe rûne, li ber çêlekê rûne, li ber mirîşka xwe rûne û jê re bêje ew mirîşk wê wê dê fam bike? Na. Ha ev der têla ceyranê destê xwe nede qepla têla ceyranê wê gotina te fam nake. Lê otomotîk xwe wilo fam dike gava çêriyê geya li derekê bibînê zanê ku ew geya ye diçê ser wî geyayî dixwe. Evan kafira jî îş û karê xwe û menfîeta xwe ya dinyewî fam dikin. Yanî ne got fam nakin. Eyn weke heywan e. Lê belê got hate mesela got êdî Rebbê xwe nas bikin, ayetê Quranê fam bikin, îbret bigirin, îmanê bînin. Ha di vir de ferqa wan heywana jeb tune ye. Xwe Teala dibê vana weke heywanan e û ji heywana jî bêhtir riya xwe şaş kirine. Ev gotin belkî hina re hesiz bike. Ya çawa vanê ne musliman tu dibê ya vane weke dewara ne. Rebbê me gotiye weke heywana ne. Em ê bêjin. Adiz dibin tê hesabê wan nayê hesabê wan em ê bibêjin. Ê go ji riya Xwedê ji riya Îslamê derkevê. Avan însane weke heywana ne. Kî çi dibêjê bila bêjê. Na wala deqe ne dilê hineka ji me nemênê. Bila kes adiz nebê. Dilê xelkê ji me nemênê. Em nabêjin em ê bibêjin. Ma naxwe ayetê Xwedê em ê veşêrin. Tiştê hate hesabê me em ê bêjin, tiştê nehate hesabê me em nabêjin. Êna xwe însanê ku dikana wî yê îçkiyê heye, eraqê difiroşê, jê re behsa ayetê îçkiyê, heramiya îçkiyê neke, wan ayeta behs neke lê wê dilê wî bimênê. Dewlet îçkiyê difiroşê, fabrîqeyê îçkiyê bi destê xwe çêdike, em behsa Wê nakin, behsa heramiya îçkiyê nakin, ê ku bifiroşê, ê ku çêkê, ew jî pê gunekar dibe şirîkê wê. Nebêje lê wê dewlet bixeyê. Na. Ê naxwe ê ku zinayê dike em li balê behsa heramiya zinayê nakin, ayetê zinayê em li balê nabêjin, deqene dilê wî nemênê aciz nebe. Dewleta ku bi destê xwe fihûşxana divekê û nobetçiyê xwe dênê berê esker û polîsê xwe dênê nobetçî li ber wê deriyê kerxanê, fihûşxanê û pîrekê misilmana de dûr de dê şixulandin. Em behsa wê nakin deqene dilê wê nemênê dewlet nexeydê. Wê naxwe nîvê kitabê em bawer dikin nîvê kitabê em bawer nekin. Em ê hemî tiştê ku Xuda gotiye em ê hemiya bêjin. Kê adiz dibe, kê adiz nabe. Dilê kê dimenê, dilê kê namenê korî ma wa kirî. Fam bû? Yan jî maşteweya ku pirê wan seh dikin an jî fêm dikin. Ew bes mîna dewaran in, belkî ji dewaran jî rê şaştir in. Ewana ji dewaran jî bêtir riya xwe şaş kirine. Erê. De îdî di vê ayetê de wê Xwedê Teala behsa hinek hunera xwe, qudreta xwe wê çend mînaka wê ji me re bêjê nîşanî me bike ku em ji xwe re ders û îbret jê bigirin. Delîlê hêz û qudreta Xuda, hunerê Xuda wê Xwedê Teala nîşanî me bike, deqen em ji xwe re ji wan îbret bistînin. Elem ter. Ma qey tu nabînî? Îla Rabbîke Ma tu namêzinî li Rabbê xwe keyfe medde zille bê çawa sih dirêj kiriye yanî bela kiriye li hemû deverê dinyayê kaînatê sih bela kiriye. Ev sih jî ev sî ji me re ev jî nîmetek e. Welew şa'a eger Xwedê bixwestane lecealehu sakînen wê Xwe Teala ev sih dabane sekinandin. Vêga li her deverê sî heye. Sih heye. Xwe Teala karîbû sihê li rohilat bidê sekinandin ku êdî roava her tim tav bê. Yan li roava sihê bidê sekinandin ku êdî rohilat her tim sî bê, sih bê. Ê her tim derek sih bê wê çawa bê tav nediyê da. Ê li wê derê gelek heyat şertê heyatê wê bidin wê bidine sekinandin. Yan deverek her tim tav bê sî nediyê da ya sih bê tav nediyê da li wê derê gelek geya, şînayî, dar şîn nadin. Lazim e tavê jî bibînê. Û sihê jî bibînî. Bê hatina mêzênê bar Rabbê xwe va, bê Rabbê te çawa sih bela kiriya? Welew şa eger ku bixwestane lecealehu sakîne. Ku Rabbê te bixwestane wê ew sî li derekê dabane seknandin. Êdî ava heyat wê zaf zehmet bimana. Vêga sih heye. Êdî ji ber ku em sihê hebûna sihê nas bikin Xwedê çi kiriye? Summa cealna şemse aleyhi delîlen bê me roj kiriye wek delîlekê ji dîtina sihê re. Vêga di dinyayê de Xwedê Teala tişt çê kiriye her tişt bi ziddê xwe tê naskirin. Vêga menfîeta germê, germî bi çi tê famkirin? Bi sermayê. Ku serma nebe em ho qîmetê germê nizanê. Ronayî, ku tarî heme di her tim ronayî bê, ku tarîtî tune bê em ho qîmetê ronayiyê, rehniyê em ho nizanê. Ku şîranî tune bê, tehlî tune bê em ho qîmetê şîraniyê nizanê. Yanî her tiştekî bi ziddê xwe tê naskirin. Îdî xwe teala dibê me roj vêga sih daîm heye. Lê belê derketina rojê nîşana ku îdî em di rojê fam dikin ku va sih heye. Gava roj derket îdî li roava tava û li rohilat dibê sih. Gava îdî roj çû ava Îdî li wî yalî dibê tav, li vî yalî li roava dibê sih û li rohilat dibê tav. Yanî Xwe Teala bi derketina rojê re hebûna sihê bi me dê naskirin. Summa qabaznahu îleyna qabzan yesîran Peyre em wê sihê hindo hindo em wê winda dikin heya berê varkî. Em wê sih îdî winda dikin yan ji heya roja qiyametê gava îdî dinya xirab û îdî sih namênî. Îdî roja qiyametê ji xwe îdî ne sih ne tav ne tiştek tune ye. Ma tu nanêrî ma tu nanêrî ku Xwedayê te çawa sî dirêj kiriye yanî bela kiriye li hemî deverê kaînatê. Eger bixwesta Teqez dê ew nelebitandana. Yanî wê sih daîm di ciyekî de sekinîbana, nedilebitî. Piştre me roj jî li ser hebûna wê kire nîşan û delîlek. Yanî ku roj derneketana em bi hebûna sihê em nedihesiyan. Erê. Ya dî jî. Paşî me ew sî hêdî hêdî bi bal xwe ve kişand. Yanî mana me bal xwe vekişand, yanî gava îdî ro diçê ava îdî sih îdî namênê. Dîsa hinek ni'metê ku Xuda li me kirine, li însana kirine wê Xwe Teala bêne bîra me. Qeweta Xwedê, qudreta Xwedê wê çend delîla jê nîşan me bike. Ve huwellezî ew Xwedayê ku ceale lekumul leyle lîbasen Xwedê Teala şev ji we re kiriye wek cilekê. Lîbas, cilekê ku em li xwe dikin. Bê çawa em cila li xwe dikin, em xwe pê ji sermayê, ji germê, ji qirêjê, ji fihêtiyê em xwe diparêzin. Ev cil wek sitarekê ye. Me ji germ û sermayê û ji fedîbûnê û ji bêheyayiyê me me distirênê. Xwe Teala dibê min şev jî ji we re kiriye wek cilekê. Ew şev êdî cila kaînatê a dinyayê dinyayê ji me tarîkê wek cilekê ye. Û we newme subaten min xew jî ji we re kiriye îsrehetgeh. Got min ji xwe re pê îsrehet bikin. Hûn ê bibetilin, ê gava hûn ketine xew de bedena we ew ê rehet bibe, îsrehetekê bidê xwe. Ê got Xwe Teala xew çê nekirane, xew nedane me. Ava me zina çiqa wê zehmetî li me bibane. We ceale nehara nuşuren Xwedê Teala bi rojî kiriye wextê ku êdî hûn bela bibin, hûn her kes bi ser îş û karê xwe ve herê û li rizqê xwe bixebitê, xwe li ser wê erdê bela bibê. Şev, hebûna şevê ni'metek a. Got me di ayeteke dî de dibêje, Eger ku Xuda her tim li ser we bike şev, Ro dernekeve nebê rehnî nebê ronayî hûn ê çawa bikin? Kî wê rojê derxê ji we re got dinya rehnî bê? Yan jî got xwe teala her tim li ser me bike ronayî, rehnî, bi ro bê. Êdî wê kî şevê rojê winda bike deqene li me bibe şev em ji xwe re îsrehetê bikin? Mesela. Ev ku geh dibe şev, geh dibe bi ro, ev jî ayetek ji ayetê Xwedê ne. Ev jî nimet in, qencî ne, Xwedê ne ku li me dike. Ji xwe ji Xwedê pê be kes nikare vana bike. Ev jî nimetek e. Xew, hebûna xewê, ev jî îsrehetek e. Xweda Teala dibê van nimetê min bi bîra xwe bênin. Şikrê van nimeta bikin. Gelî mirovan, Xwedêya yê ku şev ji we re kiriye stargeh û xew jî kiriye tenahî, yanî ku hûn tê de ji xwe re bi tenha bimênin îsrehet bikin, û roj jî kiriye vejîn ji bo kar û xebatê, yanî hûn tê de bi ro, êvar weke xew jî wek mirinekê ye. Xew jî wek mirinekê ye. Ew jî mirina piçûk e. Ê piştre Xwedê Teala me ji wê xewê şiyar dike, weke me sax dike û em radibin îş û karê xwe em dikin. Wehuwellezî dîsa ayetek ji ayetê Xwedê, ni'metek ji wan ni'metê Xweda, qenciyek ji wa qenciyê ku Xwedê Teala li me însana kirina, dibê wehuwellezî ew Xwedayê ku ersele-rriyaha, ba şiyandiye bi ser we de. Ba şiyandiye ji bo çi? Bişran, ji bo ku bibe mizgînvan. Ev ba mizgîniyê dide beyne yedey rehmetî li pêşiya rehma Xwedê. Got çi got baran a. Yanî hê got baran nehatî got ba tê ev ba wek mizgîniyekê ya didê me got vaya wê baran werê. Ev ba got nehatana ev ba hem mizgîniyê didê me û wekî dinê tê de ayeteke dinê de dibêje wa arsalna riyahe lewaqiha me ba şiyandiya ev ba çi dikê dexlê fitrîn dikê aviz dikê aşî dikê telqîh dikê. Yanî go ba newê dar fêkî nagire, geya, dexil, simbil nagirê, heb pê ve çênabin. Yanî ev ba wek wezîfa aşiyekê dikê, avizkirinekê dikê. Wan fitrîm dikê dara, dar û dexl û şînayiyê fitrîm dikê. Me baş şiyandiye ji bo ku mizgîniyeke di nav yanî li pêşiya rehma Xwedê hê ku rehma Xwedê hê ku baran û berf nehatiye ev ba mizgîniyekê didê. Wa enzelna mine semai maan tahuren û me ji ewra, ji asîmana, ji jorê ve me bi ser we de me aveke tahûr û paqij û temîz me ji we re me nazil kiriye me daxistiye. Got ne em wê baranê bişênin wê kî ji we wê baranê bişêne? Da ku em Xwedêya yê ku berî rehmeta xwe bibarînê, beriya ku rehmeta xwe bibarînê, bi mizgîndêrî bayê dişiyênê û me ji azmên baraneke paqij, paqijker baran, yanî aveke ku tişta paqij bike. Yanî hûn pê xwe ji qirêjê, ji gemarê, ji bêdestmêjiyê, ji cenabetiyê em çi dikin? Em xwe pê tahir dikin û paqij dikin. Cîlê xwe yê lewitî em xwe pê çi dikin? Pê paqij û tahir dikin. Em vê baranê dişênin. Ji bo çi? Linuhyiye bihi beldeten meyiten Ji bo ku em welatekî mirî em pê îhya bikin, pê sax bikin. Havîna erd û ziwaya terk û qelş ketine erdê de geya û toxim û dexl şîn nadê, Xwe Teala wê baranê bi ser wî welatê mirî de dişênê, pê çi dibe? Sax dibe. Ew erd tuxmê di nav xwe de, tovê di nav xwe de çi dike? Şîn dike. We nusqiyehu û em wê avê em didine vexwarin, mîmma xeleqna ji wan tiştê ku me xuliqandiye, en'amen wan heywanê ku me wa çêkiriye, we enasiyye kesîren û gelek însan û heywanê ku me wa xuliqandiye, em bi vê baranê em wan av didin. Yanî em vê baranê heywana jî û însana jî em pê av didin. Ji wê avê vedixwin. Ev jî nîmeteke Xuda ye, qenciyeke Xwedê Teala ye. Şikrê wê bikin. Ê ku nikaribe van tişta bike, ê ku nikaribe va bixuliqêne, bi kêrî îlahtiyê jî nayê. Çima hûn radibin? Hûn wa dikine îlah ji xwe re. Erê. Da ku em welatekî hişkemirî pê vejînin û hinek ji wan heywanên ku afirandina û gelek însanan jî pê av bidin. Ava qirka ma ziwa bû em nikarin xeber bin. Ê got ne ji vê ava ku Xwedê şiyandiya em ê çawa bikin? Ava hinavê me, qirka me, gurçikê me, kezeba me ziwa bû avê dixwazê. Ê got Xwe Teala av nedabane me, ne şiyandana. Ê çawa bikî? Nizane nimeteke Xweda ye, lazim em şikrê wê bikin. Elhamdulillah. Weleqed serrefnahu muheqeq me vê avê me bela kiriye beynehum di nav însana de li ser wê erdê di nav însana de û di nav heywana de me bela kiriye ji bo wî çi? Liyezekkerû ji bo wî ku ji xwe re îbret jê bigirin. Yanî ji vê baranê, ji vê avê ev baran çawa ji asîmana ji ewra tê û dikeve binê erdê de dibine kehnî û em Xwe Teala wa kehniya ji me re diqelişênê û em wa avê em têne rehetî tê ber destê me. Ew ji xwe re ji vane îbret bigirin, ders ders bigirin. Lê belê me şiyandiya me nav însane de me vê avê bela kiriye ji bo ku îbret ji xwe re jê bigirin. Lê radibin çi dikin? Pirê însana, Feeba ekserunnasî îlla kufûra, pirê însana ji nankoriyê pê ve, ji kafirtiyê pê ve tiştekî dî nakin. Bi vî nîmetê me înkar dikin. Şikrê wî nakin, ji xwe dibê ji ber xwe. Dibê ev baran ji ber xwe tê. Dibê doxaya Rabbî. Kê ew doxa çêkiriye? Kê ew program di doxayê de, di kaînatê de bi cî kiriye û didê meşandin? Pirê însan e. Mêzena tiştekî dî li vê dê balkêş heye, dibê ekserunnasî pirê însana a nankor in. Naxwe û di gelek deverê dî de jî behsa pirbûnê yanî ti carî însanê aqilmend, însanê bawermend lazim e bi piriyê nexapê. Yaw tu çima wiha dikê? Yaw dibê pirê însana jî wiha dikin. Yaw ma tê li pirbûnê çi? Yanî başî û nebaşiya tiştekî em ê ne ji pirbûn û nepirbûna milet em ê fêm bikin. Yanî pirê milet di vê rê de herê mana ku ev rê rêke rast e mana wê ne ew e. Di vê rêya henê de hindik însan diçin naxwe rêke ne baş e mana wê ne ew e. Ezê Xwe Teala behsa piriyê di Quranê de dike dibê çi? Dibê pirê însana nankor in. Tê bêjê daweta xwe bi vî şiklî neke ne li gorî îslamê ye. Em ê ji birayê xwe yê misliman re bêjin yaw ev daweta bi vî şiklî vê dawetê heram e, guneh e, Rebbê me heram kiriye zilam û pîrek di nav hev de xwe dixemilênin, xwe xweşik dikin û nîvtazî dikevine nav hev de û direqisin, xwe dihejênin heram e, guneh e. Va mirtiba û nê ne wa dera wê kilamê bêjin kilamê fehş wê li ba qîzê we û bûkê we û pîrekê we bêjin û pozê we naşewtê heram e guneh e. Ê yaw dibê çi mezin delîla xwe bi çi tênin? Yaw dibê her kes wilo dikê. Dibê pirê xelkê wilo dikê. Ê yaw ma pirê însanan werê bikin yanî mana ku êdî rast e. Li pirbûnê nemêzêne. Xwe binoximêne, çima ta por vekirî, ser vekirî, wa şalê tengik tu li xwe dikê, tazî di derdikevê sikaka. Ê ma dibê qey çi dibê mezin em? Cewaba xwe çawa didê? Ê dibê ma qey çi dibê? Dibê her kes wilo ye, pirê xelkê dibê wilo ne. Mezin em, şeytan çi delîlê cewabê tênê aqilê wê? Dibê pirê xelkê wilo ne. Ê ma got pirê xelkê wilo bin, êdî ew rê rêka rast e. Li pirbûnê neçe. Li hindikayî tê yanî pîvana me em ê ne li zehfî û hindikê çin. Pîvana me Xuda û pêxemberê wî ye, Quran e. Heger Quranê wî tiştî emir kiribê, gotibê bika em ê kin welew kes wî tiştî nekê jî. Gava bê me gotibê filan tiştî neke em nakin. Welew însan hemû jî wî bikin piştî ku Xwedê Teala gotiye neke em nakin. Sond be, me ew baran di nav welatan de belav kir da ku Xwedayê xwe di bîr bînin. Vêca pirê mirovan li ber wê asê bûn û wan her nankorî kirin. Yanî hema teftêş bikin rajina tefsîrekê Quranekê dera ku Xweda Teala Quranê de ayetê got bê ekserûnnas pirê însan e. Gelek cî derbas dibe her tim behsa pirbûnê bi nebaşî dike. Yanî pirê însan e her tim li ser riya xirab e. Lazim em pirbûnê neçin. Em bi pirbûnê lazim em bi pirbûnê nexapin. Em ê ne li pirî û hindikiyê herin. Bê Xwedê û Pêxember çi gotiye em ê li wê hereket bikin. Welew şi'na eger me bixwesta lebe'esna fî kullî qeryetin nezîra. Dibê ya Muhammed eger me bixwestana her gundekî, her welatekî, her qebîlekê, her eşîrekê me yê pêxemberek xisûsî bi taybetî û me yê pêxemberek ji wan re şandana. Me qey me nikanîbû, me bixwestane me kanîbû bikê, lê me nekir. Me tu ya Muhammed me tu kirî pêxember ji hemû dinyayê re. Te dît va pêxemberê berê her qewmekî Xwedê Teala pêxemberek ji wan re dişand. Her welatekî pêxemberekî wan hebû. Her eşîrekê qebîlekê Xwedê Teala ji nav wê qebîlê ji nav wê eşîrê pêxemberek ji wan wezîfedar dikir bi pêxemberiyê. Lê ê pêxemberê dawî yê Hezretî Muhammed sallallahu aleyh ve sellem ew pêxemberê hemû kaînatê ye. Ê ereba jî ya, ê kurmanca jî ya, ê tirka jî ya, ê îngilîza jî ya, ê rûsa jî ya, ê çîna jî ya, ê japona jî ya, ê hindûa jî ya, ê kaînatê hemî jî ye. Heta qiyametê. Lê me bixwestane me karîbû çi bike? Ji her qewmekî re, ji her welatekî re me dikarîbû pêxemberekî bişîne lê me nekir. Yanî me çi bixwazin em ê wê kin. Erê. Welew şêna eger me bixwesta lebaesna fî kullî qaryetin nezîra me di her gundekî de me nezîrek yanî hişyarvanek pêxemberekî ku wan hişyar bike me ji wan re bişandana. Lê belê me nekir. Em çilo bixwazin em ê werê kin. Fela tuti'il kafirîne ya Muhammed îtaiya kafira neka. Bi gotina wan biya wan neka. We cahidhum bîhî cîhaden kebîra û bi vê Quranê cîhadeke mezin, xebateke mezin bi wan re bike. Erê. Naxwe tê bi wan re cîhadê bike. Me dibê çawa di Quranê de di dînê Îslamê de limêj, rojî, hec, zekat avana ferz in. Di Îslamê de di Quranê de cîhad jî ferz e. Yanî em ê bi neyarê Îslamê re, bi neyarê Mislimanan re, bi neyarê Xwedê re, bi kafiran re em ê herb û cîhadê bikin. Lê belê wek ku Xwedê û Pêxember gotiye, bê di Quranê de Pêxemberê Îslamê bê çawa cîhad kiriye, Quran çawa cîhadê ji me re gotiye em ê wilo cîhadê bikin. Ha hinek ana derketina ser navê Îslamê bi sextekarî Îslamê tênin û ser navê Îslamê dibê em cîhadê dikin, ew ti eleqa we û cîhadê bi hev re tune ye. Awana ne cîhadê dikin, awana wehşet û qetlîamê dikin. Lê belê mana wê îdî ne goyanî îdî di Îslamê de cîhada heqîqî tune ye. Cîhada li gorî Îslamê heye. Em ê bikin welew ne wê hesabê kafira jî. Na, ji bo ku hinek rehesiz nebin em ê vê ayeta cîhadê, emrê cîhadê ji bo ku dilê hineka nemênê, adiz nebin em ê wê veşêrin, wilo nîne. Em naveşêrin. Ayeta cîhadê di Quranê de ayetê ku dibê cîhadê bikin zehf in. Nexwe em wan ayeta ji bo ku newê hesabê hineka nayê hesabê hineka em ê veşêrin. Naveşêrin. Nayê veşartin. Eger me bixwesta helbet me dê ji her bajarekî re pêxemberekî hişyarker bişanda. Lê belê ji bo hişyarkeriyê me tu bijartî, yanî me tu me kirî pêxemberekî ku wan hişyar bikê. Vêce bi gotina kafiran meke û bi Quranê li hemberî wan cîhadeke mezin bike. Tê bi vê Quranê tê cîhadê bikê tê xebat. Ê ma qey kafir bi îslamê re herbê nakin? Kafir bi mislimanan re herbê dikin. Lê êdî çima? Çima kafir di riya şeytan de, di riya îlahê xwe û taxûtê xwe de herbê dikin? Di riya wî dînê xwe yî batil de çima kafir bi mislimanan re herbê dikin û çima bila misliman herbê nekin? Na wala wextê ku em misliman em herbê bikin wê bêha mêzine îslam kuştinê dike, îslam wehşetê dike, îslam teror e. Hûn jî herbê dikin. Hûn ji bo batilê dibê ew ayet dibê çi? Ellezîne amenû yuqatilûne fî sebîlillahî. Ê mu'min, ê bawermend di riya Xwedê de ji bo Xwedê şer dikin. Lê wellezîne keferû, lê wanê kafir qey wana şer nakin, belê ew jî şer dikin. Yuqatilûne fî sebîlî taxûtî, ew jî di riya taxûtê xwe de, di riya wan îlahê xwe yî batil de şer dikin. Çima wana ji bo îlahê xwe yî batil, ji bo xatirê taxûtê xwe û Nemrûd û Firewnê xwe, çima wana ji bo wilo şer bikin û çima musliman ji bo xwedayê xwe, ji bo dînê îslamê çima bila herbê nekin, bila şer nekin. Em ê kin tê hesabê kê nayê hesabê kê. Lê bi rastî vî zemanî yanî dewleke îslamî ji xwe tune ye ku cîhadê bike û tu örgutê ku îslamî jî heqîqî li gorî Quranê û pêxember di çizgiya Quranê de bimeşin cîhadê bikin ew jî tune. Erê evanê ku dikin a sixta ser navê îslamê evana bêbextiyê li îslamê dikin îslam ne were ye. Erê. Dîsa di vê ayetê de ew ê Xwe Teala ayetnin ji ayetê xwe di kaînatê de wê nîşanî me bike, Wehuwellezî. Ew Xwedayê ku meracel behreynî, her du behr tevlî hev kirine, wa gihaye gihandiye hev, behra şîrîn û behra şor. Yek heye ava wê şîrîn e, ew weke vê avê ye, mo karê vexwe. Û yek jî heye şor e, ji şorî, ji tehlî nayê vexwarin. Her du behr digihîjine hev, lê belê derba tevlî hev nabin. Maracel Behreynî her du behr gihandine hev, wa bi ser hev de şiyandiya, Haza ezbun furatun, evaha şîrîna a xweş e. Û wehaza mîlhun ucacun eva hinê jî şor e û tehl e, nayê xwarin. We ceale beynehuma berzexen Xwe Teala di navbera wan de berzexek wek perdeyeka menewî, perdeyek xistiye navbera wan de, yanî tu lê mêzinê tu ti perda, ti dîwara li ber çav tu nabînî. Ew perde ne ku wilo li ber çava xuya ke, weke di nava hawizekî de, di nava bîdonekê de, depokê de, em wê depoyê di nîvî de em hesinekî qînax bikin nîvê depoyê, weke va semawirê çayê. Hinek av e hinek çay e, dema te dî tevlî hevdû nabe. Çima di nava wan de perdeyek heye, hesin heye, ew ça û ew av tevlî hevdû nabe. Erê. Xwe Teala dibê me di navbera va behra de jî me perdeyek çêkiriya berzex û hicren mehcûra û perdeyeka perdeyeke ku nehêlê tevlî hevdû bine belê ew perde xuya nake. Yanî em wiha belkî nizanim wê em ornekê mînakekê em bêjin ana di va telefona de di va bîlgîseyara de Texlît texlît dosya hene. Mesela di galeriyê de, di telefonê de gelek dosya, dosyayê ku fotoğraf tê de qeydkirî ne, dosyayê ku vîdeo tê de qeydkirî ne, dosyayê ku deng tê de qeydkirî ne, dosyayê ku numere tê de qeydkirî ne, nemre ê rehberê. Van dosyaya tevlî hevdû dibin di nava te. Mesela hemî a di wê hafîza telefonê de ne. A di wê bele qertî de ne wek neynokekê û wan dosya wan fotografa tevlî hevdû dibin? Na, her yekê te dosya wî te veqetandiye û tevlî hevdû nabin û di eynî hafîzê de ne, tevlî hevdû nabin. Perdeyek heye. Ê çawa tevlî hevdû nabin em nizanin yanî tevlî hev nabin. Xwe Teala wan her du behran jî gihandiye hev lê tevlî hevdu nabin. Yanî tu yanî got bê wela dîwarek yanî tu karê jî di nava behrê de got te xwe soba kir yanî di nava behrê de tu ji wir karê derbasî wir bibê. Masiyê wir derbasî wir dibin ê wir derbasî wir dibin. Yanî yekî xwe soba ber bike di nava behrê de karê ji wir herê wir ji wir herê wir. Ne got dîwar heye. Lê ema lê belê av bi xwe tevlî hev nabe. Eyn çizgî lê wek çizgiyê milîmekê, santîmekê ne a şor bi ser a şîrîn ve tê, ne a şîrîn bi ser a şor ve tê. Ava di Quran 1430 û çend sal berê Xwe Teala di Quranê de ev tişt gotiye. Hê wî zemanê ku kes bi ser wê behrê ve neçûbû ha, kesî nedîtibû. Dawiya dawî kê bi ser ve bir? Qaptan Qusto. Ew jî yekî ji Îngilîz e dibê qey. Erê. Di sala Cara ewil di sala 1952 de. Hemen di sala erê. Ewil di sala 1952 de. Yani qederê çend sal? 60 qederê 60 sal berê 60 sal berê bi ser vê behrê ve bûn. Kaptan Kusto yekî Îngilîz e di gemiya xwe de li wa de digerê ji xwe re û ser wê avê bibû. Peyra yekî Alman di sala 1962 de ewê jî dît. Haya wan jê nîne ku di Quranê de jî di kîtaba mislimana de behs dike. Haya wan jê tune bû. Peyra hatin ku me tiştekî wiha dîtiye, me du behr dîtine, behra şor û behra şîrîn. Wa got qey kesî ji me pê ve nizanê. Mislimanan got ne vaye di kîtaba me de di 1400 sal berê di kîtaba me de Xwe Teala di Quranê de gotiye. Û wî zemanî ma pêxember Muhammed ji xwe pêxemberê me ji xwe bi çavê xwe behr jî nedîtiye, neçûye behrê jî. Di kêleka behrê re jî nebûriye. Ji xwe pirê ereba jî behr nedîtibûn. Ji xwe pêxemberê me qet û qet di heyata xwe de behr nedîtiye. Ê ev jî dê fêhmkirin ev jî î'caz e û mucîzeyeke Quranê ye. Got ji cem Xwedê Teala hatiye, ji ba Xwedê hatiye. Xwedêya yê got derya yê got du derya yanî du heb behr di kêleka hev de wan ji hev re wan ji wan re ber dide yanî wan berdayê nav hev eva ha şêrîneka got tîbûnê radike û eva ha jî şoreka got tîbûnê zêde dike yanî hengî şora tu vexwê tê bêtir tî bibê. Di navbera wan de navbirek yanî perdeyek heye ku ew tevlî hev nabin lê belê ne perdeyeke berçav em wê ji xwe re zanibin. Wan we lezî dîsa ayetnin ji ayetê Xuda, mucîzeyên ji mucîzeyê Xuda ê qudreta Xudê. Wan we lezî ew Xudayê ku xeleqe minel maî ji avê çêkiriye beşeren însan. Xwe Teala însan ji avê xuliqandiye. Û fecealehu Xwe Teala wî însanî kiriye neseben, neseben we sihra. Xwe Teala neseb yanî zuriyeta wî çêdibe û we sihren û dibe xezûr. Tamam. Yanî ew dizewicê hineka dizewicênê ji bo çi? Zêdebûn çêdibe. Û we kana rabbuke qedîren û Rabbê te Qeweta wî her tiştî dikeve. Xwedêya yê ku ji avê însan xuliqandiya û ew kiriya xwedanneseb û xwedanxizmî yanî xwedanxizm yanî aqreba yanî dibê xezûr qîza xwe didê. Teqez Xwedêya Xwedayê te qadirê her Xwedayê te qadirê her tiştî ye. Qeweta wî bi her tiştî dikî. De îdî avan kafira çi dikin? Avan kafira çi dikin? Dibêje ji me re. Ve ya'budûne avan kafira îbadet dikin min dûnîllahî ji xeynî Xweda. Îbadet ji kê re dikin? Ma la yenfe'uhum Wanê ku ne menfîetê didine wan û wela yezurruhum û nekanin zerarê, nekanin karê, nekanin feydê li wan bikin, ne zirarê li wan bikin. Ê yaw ê go kêrî kar û zerarê feyde newê. Nikaribê karekê li te bikê û nikaribê zirarekê jî li te bikê. Tu çima îtaîya wî dikê? Wa kanel kafiru ala rabbihî zahîra. Û kafir jî di elehiyê Rabbê xwe de na na ey ku ji xwe re dikê Rabb. Dibê alîkarvan Wa kanel kafiru ala rabbihî zahîren ev kafir ji wî Rabbê xwe yî batil re ji wî ew kê re dibê çi? Dibê alîkar yanî alîkariya şeytan dikê. Yanî şeytan kiriye Rabb ji xwe re. Kiriye Xuda. Arî wî dike çawa dike? Îtaiya wî dike. Ew kafir ji bilî Xwedê perestina hin tiştên wisan dikin ku ew ne dikarin feydê bidin wan ne jî dikarin zerarê bidin wan. Mirovê kafir li hemberî Xwedayê xwe her ji pêlid re piştek û alîkar e. Li hember. Ha. Wa kana l-kafiru ala rabbih yanî behsa Rabbê wî yanî Xwedayê wî heqîqî Rabbê wî yanî di elehiyê li hember Rabbê xwe Ev kafir li hember Rabbê xwe radibe, li ber Xwedayê xwe ê ku wî xuliqandiye li ber wî radibe û çi dike zahîren alîkariya şeytan dike. Yanî di eleyhê Xwedê de ye û alîkarvaniya şeytan dike. Wa kanel kafiru, kafir heye ala Rabbî, di eleyhê Rabbê xwe de çi dike zahîren alîkariya şeytan dike. Yanî çawa? Îtaiya şeytan dike. Mirovê kafir li hemberî Xwedayê xwe her ji pêlid re yanî ji şeytan re piştek û alîkar e. Alîkarî û piştekê dike. Belê. Wa axiru da'wana enî elhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahî re bin ku Rabbê alemê ye.